Tevî ku sînorê vê odeyê nêzîkî hev in, lê koma hunermendên bê sînor di vê odeyê de proveyên xwe dikin ji bo ku çalakiyên xwe ji bo zarokan pêşkêş bikin û keyf û xweşiyê têxin dilê wan. Keç û xortên Rojava ne di hemî gundewa bajarê Rojava tê de amade ne. Jimara me derdora 17 heta 18 kesan e. Em festîvalan ji bo zarokên me, zarokên ê Rojava û taybet û zarokên ê Iraqîyan li vê derê ana heta heft festîvalan me bi dar xistiye. Koma hunermendên bê sînor bi rengekî profesyonal kar dikin û hemû coreyên lîstikan bo zarokan pêşkêş dikin. Şano ji bo zaroka çê dikin em sê qeşmerê me yan muherrij hene, em dilê zaroka kêfxweş dikin, em strana dibêjin, em dîlana dikin bi zaroka re, em lîstokê ê armanc çê dikin bi zaroka re. Yanî şolê saet û nîvekê her festîvalekê em çê dikin, em dihêlin hemû zarok beşdarî neşatê me ê pir xweş. Endamekî ji vê komê dibêje ku riya komê ber her kesekî hunermend vekiriye da ku karibe di riya hunera xwe re xizmeta zarokan bike. Deriyê xwe ê hunerên bê sînor vekiriye bo hemû kesê hunerî lay wê hebe, hez dike ev hunerê hanê pêşkêş bike li mindalan û fermo ji hemû kesê hunermend. Koma hunermendên bê sînor di nava dibistanên penaberên yên li Hewlêrê çalakiyên xwe li dar xistine û ew dixwazin ku derfet ji war bê danîn ta ku biçin nav kampa jî çalakiyan li dar xin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.